Xweş e. Navê rast Mehmet Akyol e. 1979 heta Îskenderûnê hatime dinyayê. Eslê xwe Mardînê me. 2013 ez tevlî şoreşa Rojava bûme. Li Rojava kî ez çêk û mame milê Serê Kanî, Kobanî û Afrînê mame. Tevlî hamle milê Serê Kanî tevlî hame bûme milê Mustafa bû. Hamle dema Mabruka hamle operasyona Rabia hamle Cezayê û hamle Memî jî ez tevlî va hamle bûme.